qismê duduyan de careke din di nûra dilan de em bi hevdû re ne. Di qismê ewil de em li ser naskirina Xwedayê Teala, li ser sebebê wicûda însan, li ser sebebê çêkirina însan û sebebê çêkirina kaînatê û kemal û cemala Xwedayê Teala sekinîn ku em dibêjin Subhane men teheyyere fî sun'ihil uqûl heqîqeten eqil li hember sen'et û hunera Xwedayê Teala, li hember îrade û mezinatiya Xwedayê Teala dikevine heyretê temaşevanên hêja, tiştekî biçûk em bifikirin ku Xwedayê Teala dilopek xwîn xistiye damarê me, xistiye rehê me însan ku kes nikare wê dilopa xwînê teqlîd bike, heger ew dilopa xwînê ji me re lazim be, ji xeynî çêkirina Xweda pê ve kes nikare wê çêke an Buwekî serê me temaşevanên hêja çêkirina Xwedayê Teala ye an her wek bi zimanê Quranê yî mubarek hatiye zikirkirin perrekî mêşekê temaşevanên hêja perrekî mêşekê ku bi senet û hunereke mezin hatiye çêkirin. An pelê çîçekekê, pelê gulekê an dilopek av temaşevanên hêja dema em difikirin em ê fêm bikin bê Xwedayê Teala çiqas mezin e, Xwedayê Teala çiqas hekîm e, Xwedayê Teala çiqas xweşik e temaşevanên hêja. Xwedayê Teala dîtina xwe bike nesîbê me temama. Xwedayê Teala dîtina xwe bike nesîbê me temama. Melayê Cizîrî dibê, Me'neya eşqê bêm çi ye lew min bi çeşmê dil diye. Xwedayê Teala evî çeşmê serê me, evan çavê serê me bike wasîteya çavê dilê me da ku em karibin wî bibînin. Heger ev çavê serê me ji goşt îbaret bimînin, ji reha îbaret bimînin, temaşevanên hêja, Heger ev çavê serê me ji bona çavê dilê me nebin wasîte, bêşek em ê nikaribin Xwedayê Teala xweş nas bikin, baş nas bikin û bibînin temaşevanên hêja. Her wek tê zanîn di vê bernameya xwe de me ji peyvên biçûk dest pê kiribû, ji Kulliyata Rîsaleyên Nûr ji peyvên biçûk dest pê kiribû û di bernameyên borî de me hinek ji peyva yekê ji peyva yekem xwendibû. Înşeallah di vê bernameyê de em ê qismê dawî ji peyva yekem bixwînin, ji peyva yekê bixwînin û bi vî awayî em ê vê peyvê bi dawî bikin temaşevanên hêja. Di vê di vî qismê dawî de temaşevanên hêja em ê li ser çend nuqteya bisekinin. Yek sebeb û musebbib e. Sebeb çi ye? Musebbib çi ye? Ê duduya mun'im û mun'imên zahirî ne. Mun'im çi ye? An mun'im kî ye û mun'imên zahirî çi ne, mun'imên zahirî kî ne? Yeke din temaşevanên hêja cehalet û merîfeta îlahî. Cehalet çi ye, merîfeta îlahî çi ye? Û li aliyekî din em ê li ser buha û dayîna buhaya bisekinin û li aliyekî din jî bi vî awayî em ê Buhaya ku tiştên Xwedayê Teala dane me, em ê li serê bisekinin bê ka buhaya evan nîmetên ku Xweda li me kirine buhaya wan çi ye û em çiqas vê buhayê didin. Gelo em çiqas vê buhaya ku ev nîmetên Xweda li me kirine em çiqas buhaya van nîmeta didin, em ê li ser vê bisekinin. Di serî de ez dixwazim ji kitêba kitêba Ji kitêba Mesnewîya Nûrîye vê peyvê bi we re hevpar bikim temaşevanên hêja. Seydayê Bedîuzzeman dibêje, Heger li maddiyatê, heger li maddiyatê li ser hesabê sebeban bê nihêrtin cehalet e. Heger li maddiyatê li ser hesabê sebeban bê nihêrtin cehalet e. Li ser hesabê Xwedê bê nihêrtin merîfeta îlahî ye. Li ser hesabê sebeban nihêrtin, li ser hesabê Xwedê nihêrtin. Dema meriv li ser hesabê sebeban dinêre cehalet e, dema meriv li ser hesabê Xwedê dinêre merîfeta îlahî ye. Li çi? Li der û dora xwe. Li çi? Li însan. Li xwe. Dema em li destê xwe binêrin, li tiliyê xwe binêrin. Dema em di eyneyekê de li rûyê xwe binêrin temaşevanên hêja. Heger em li vê maddiyatê bi çavê sebeban li ser hesabê sebeban binêrin ev cehalet e. Çiqas em zana bin, çiqas îcaze û dîplemeyên me hebin, heger bi çavê li ser hesabê sebeban em binêrin ev cehalet e, cahilî ye, lê belê heger em karibin li ser hesabê Allah. Li ser hesabê Xwedê binêrin, evêna jî merîfeta îlahî ye, evêna jî naskirina Xwedayê Teala ye. Li ser hesabê sebeban û li ser hesabê Xwedê çawa çêdibe? Temaşevanên hêja însanî wek însanekî wek însanekî wek Seydayê Bedîuzzeman dibê di vî 40 sal umrê xwe de di sîh sal tehsîla xwe de di 40 sal umrê xwe de di vî sîh sal tehsîla xwe de ez fêrî çar kelîme û çar kelaman bûme. Îcar temaşevanên hêja ji bona me çiqas dewlemendiyeke mezin e ku seydayekî wek Bedîuzzeman zat û şexsiyetekî wisa qedirbilind, xulase û semereya fêkiya 40 sal umrê xwe û sîh sal tehsîla xwe ji me re adeta weke ku çawa dema dayikek Dayikek Xwedayê Teala hemî wîtamîna hemî wîtamîna ji xwarina di wicûda wê dayikê de dike şîr û dixe devê pitikekî, dixe devê pitikê wê dayikê, dixe devê zarokê wê dayikê. Her wiha temaşevanên hêja Seyda jî ji me re xulase kiriye, ji me re helandiye, weka şîr kiriye û bi vî şîrî diherikîne qelbê me, dibê aha ji te re Hemî wîtaminên ku hemî hewceyiyên ku ji te re lazim in, ha ji te re jê îstîfade bikin. Di 40 sal umrê xwe de, di sîh sal tehsîla xwe de çar kelîme û çar kelam. Çi ne ev? Yek maneya herfî, yek maneya îsmî, yek nezer û yek jî niyete temaşevanên hêja. Di vê bernameyê de em li ser nezer û niyetê nasekinin. Lê belê em dixwazin maneya herfî û maneya îsmî bê çi ye em wê bi bîra hev bînin. Temaşevanên hêja maneya îsmî ku meriv li tiştekî bi navê wî lê binêre ev êna maneya îsmî ye. Yanî meriv dema li vê kitêbê nihêrt û meriv ku ev kitêbeke sor e. Ev kitêbeke bi cild e. Meriv dema li vê kitêbê li ser hesabê kitêbê nihêrt, evêna bi maneya îsmî nihêrtine. Û temaşevanên hêja nihêrtina maneya îsmî bi awayekî nihêrtina li ser hesabê sebeban e. Dema meriv li ser hesabê sebeba li Senetê binêre, li maddiyatê binêre, li kaînatê binêre me got çi? Cehalet e. Naxwe divê em çawa binêrin? Maneya ismî ku meriv li tiştekî binêre wê bibîne. Li tiştekî binêre wê bibîne. Maneya herfî ku meriv li tiştekî binêre û întîqalî maneya wê bike. Meriv dema li tiştekî nihêrt ku meriv Ê ku ew çêkiriye û ê ku bi çi sebebî ew çêkiribe ewî sebebî bi bîra xwe bîne, temaşevanên hêja, ewê demê ev dibe maneya herfî. Yanî bi awayekî ev dibe nihêrtina li ser hesabê Xwedayê Teala. Mesela dema em li vê kitêbê dinêrin, em dibê wexta ku em Seydayê Bedîuzzeman bi bîra xwe bînin, ev êna bi awayekî maneya herfî ye. Lê belê wexta ku bes em li rengê kitêbê binêrin, em li neqşê kitêbê binêrin, em navê kitêbê bibînin, ji vê pê ve em tiştekî nebînin, tiştek em întîqalî tiştekî nekin, em derbasî tiştekî nebin, wê demê ev dibe maneya îsmî ku maneya îsmî însan di cehaletê de dihêle temaşevanên hêja. Esil meharet, esil qabîliyet temaşevanên hêja ku meriv karibe li kaînatê li ser hesabê Xweda bi maneya herfî binêre. Yanî di teşbîhê de xeta heger çênebe, dema meriv li tabelayeke trafîkê nihêrt ku meriv ferq bike bê ew tabela çi kîjan alî nîşanî meriv dide. Bê ew tabela meriv ji bona çi hişyar dike, meriv meriv li ser çi hişyar dike, heger meriv întîqalî vê manê bike, ev maneya herfî ye, lê belê wexta ku meriv li tabelayeke trafîkê nihêrt bes li maddeya wê tabelayê nihêrt, li rengê wê tabelayê nihêrt, li şeklê wê tabelayê nihêrt, ev maneya îsmî ye temaşevanên hêja. Her wek tê zanîn, wexta ku şifêrek. Dema li tabelayekê nihêrt întîqalî manê neke, yanî ew tabela çi manê pê dide zanîn, heger ew şifêr întîqalî manê neke, ew şifêr wê qeza bike. Ew ê heyata xwe ji dest bide. Ew ê heyata xwe heba bike. Lê belê wexta întîqalî manê kir, ew ê riya xwe bi selamet bimeşîne. Ew ê riya xwe bi selamet bimeşîne. Nexwe temaşevanên hêja hewceyiya me pir pir hewceyiya me pir zêde bi vê maneyê heye ku em bi maneya herfî li kaînatê binêrin. Yanî dema me çîçekek dît, dema ku me got çiqas xweşik e, bi awayekî ev dibe maneya maneya ismî. Em li ser hesabê çîçekê lê dinêrin. Lê belê dema ku bi nihêrtina wê çîçekê re me got çiqas xweşik hatiye çêkirin, ev maneya herfî ye, yanî di vir de em li ser hesabê Xwedayê Teala li wê çîçekê dinêrin, em bi xweşikiya wê çîçekê întîqalî xweşikiya Xwedayê Teala dikin. Çiqas xweşik hatiye çêkirin. An wexta ku em sêvekê dixwin, wexta ku em porteqalekê dixwin, wexta ku em mûzekê dixwin, heger em bêjin çiqas bi lezzet hatiye çêkirin, çiqas xweş hatiye çêkirin, çiqas xweşik hatiye çêkirin, wê demê em întîqalî Xweda dikin, em li ser hesabê Xweda li wê dinêrin, lê belê bi tenê wexta ku em li maddeya wî tiştî binêrin, em di maddeya wî tiştî de xwe asê bihêlin, xwe kor bikin, em nikarin Xwedayê Teala bibînin, em nikarin Xwedayê Teala nas bikin temaşevanên hêja. Naxwe divê li ser wexta ku em li kaînatê binêrin, Ne bi maneya ismî, divê em bi maneya herfî binêrin. Li her tiştî divê em bi maneya herfî binêrin temaşevanên hêja. Resûlê Ekrem aleyhî selatu weselam ku sibê mewlûda wî yî mubarek e, ev înê, ev roja înê mewlûda Resûlê Ekremê aleyhî selatu weselamî mubarek e ku di wê rojê de welidiye, kaînat bi xwe kiriye xwedî şeref. Ewî Pêxember aleyhîsselatu wesselam bi maneya herfî li hemî kaînatê daîma nihêrtiye temaşevanên hêja. Ji lew wexta ku em li kitêbên zikrê dinêrin, wexta ku em li kitêbên ewrad û ezkaran dinêrin, di wan kitêban de em dibînin ku wexta baran tê Resûlê Ekrem aleyhîsselatu wesselam Xweda zikir dike. Zikrekî di dema baranê de heye. Wexta ku Ba tê, di dema ba de Resûlullah aleyhîsselatu wesselam zikrek kiriye. Wexta ku Pêxember aleyhîsselatu wesselam dertê rojeke nû, piştî ku şev bi dawî dibe, Resûlê Ekrem, rohniya çavê me, nûra qelbê me wexta dertê rojek nû, dîsa zikir dike, Elhemdulillahillezî ehyana ba'de ma ematena we ileyhi'n-nuşûr. Wexta ku Resûlê Ekrem aleyhîsselatu wesselam av vexwariye, xwarin xwariye, Elhemdulillahillezî et'amena we seqana we cealena minel muslimîn. An Subhanallah, an Barekallah, an Maşaallah, an La îlahe îllallah, an Allahu Ekber. Resûlê Ekrem aleyhîsselatu wesselam ji bona me Mîsal, nimûne û rêberekî bê emsal e temaşevanên hêja. Lewra bi maneya herfî li kaînatê nihêrtiye û bi me daye zanîn bê wê çawa bi maneya herfî li kaînatê bê nihêrtin. Heta pêxemberê Xweda wexta ku qêrîna dîkekî seh kiriye, Resûlê Xweda wexta ku dengê dîkekî seh kiriye dîsa Xweda zikir kiriye temaşevanên hêja. Ev tê çi maneyê? Yanî evî dîk, ev dengê dîk e, an ev ba hat, an ev tav derket, an şev qediya bû roj. Yanî haşa summe haşa wek tiştekî elel ade dibe, wek tiştekî bê mane dibe, wek tiştekî bê mesaj, wek tiştekî bê xeber. Haşa ne wisa ye. Hemî tişt teserûfa Xweda ye. Hemî tişt bi zanîn û hikmeta Xwedayê Teala çêdibe. Ji bayekî bigirin heta tav û rojê, heta herikandina herikîna çemekî, heta dengê bilbilekî, heta dengê dîkekî. Temaşevanên hêja hemî tişt Xweda bi bîra me tîne. Hemî tişt berê me dide Xweda. Lê belê em lê belê em lê belê em temaşevanên hêja em pir cara di xefletê de ne. Em pir cara xwe ji bîr dikin. Em Xweda bi bîra xwe naynin. Em Xweda zikir nakin. Me got çi? Xwedayê Teala ji bona naskirina xwe em çêkirine. Haşa bela sebeb, haşa Xwedayê Teala berradayî em çênekirine. Temaşevanên hêja qismê dawî em bi hev re bixwînin. Di qismê dawî de pirsek tê kirin, pirs ev e, Dibê em buhayekê didin însanên ku di hukmê tablageran de ne. Dema merivekî tablager li ser tableya xwe çeşîd çeşîd, cûrbecûr fêkî anî ji me re, anî ber deriyê me, an em ji manavekê, ji merivekî ku fêkiyan difiroşe, dema em fêkiyan ji wan distînin em buhakê didine wan, em fiyetekê didine wan. Ne belaş e. Ne bê buha ye. Pirs ev e, gelo ew Allahê ku xweyê esil e çi buhayê dixwaze? Ew Allahê ku xwediyê wan fêkiya ê esil e, yanî esil ê ku ew fêkî çêkirine Xweda ye, Allah e, gelo Allah çi fiyatê, çi buhayê dixwaze li ser wan nîmetên xwe? Em fiyetekê didine tableger, lê Xwedayê Teala çi dixwaze? El-Cewab, Belê ew mun'imê heqîqî, ew mun'imê heqîqî, ew mun'im, mun'im navê Xwedayê Teala yê temaşevanên hêja. Mun'im yanî ê ku nî'meta dide, ê ku nî'metê li însan dike. Mun'imê heqîqî kî ye? Xwediyê nî'meta yê heqîqî kî ye? Esil kî ye? Xwedayê Teala Allah e. Belê ew mun'imê heqîqî ji bona wan nî'met û malên bi qîmet, buha ku ji me dixwaze sê tişt in. Xwedayê Teala sê buhaya, sê fiyeta ji me dixwaze temaşevanên hêja. Divê em van her sê fiyetan bidin Xwedayê Teala da ku em karibin bi dilrehetî wan nî'meta û wî malê Xwedayê Teala biemilînin, em ji wî malê Xwedayê Teala îstîfade bikin. Çi ne ew sê tişt, ew sê buhaya ku divê em bidin Xweda, ew sê tişt çi ne temaşevanên hêja? Yek zikir e, yek şukir e û yek jî fikir e. Zikir, şukur û fikir. Xwedayê Teala di muqabil ku nîmetên li me kirine, Xwedayê Teala van her sê buhayan ji me dixwaze temaşevanên hêja. Di serî de Bismillah zikir e. Di destpêkê de ku meriv destê xwe avêt xwarinekê, destê xwe avêt avekê, destê xwe avêt fêkiyekî, ku meriv bê Bismillah, Xwediyê vê Xweda ye, ez bi navê Xweda, ez bi musaedexwestina ji Xweda destê xwe davêjim vê nîmetê, destê xwe dirêjî vê nîmetê dikim. Ev Bismillah Buhaya ewil em temaşevanên hêja. Buhaya yekem Bismillah e, bi navê Xweda. Di dawiyê de Elhamdulillah şukir e. Me ew av vexwar, piştî ku me av qedand ku em bêjin Elhamdulillah ya Rabbî. Ev jî buhaya duduyan e, şukir e. Em ji Xwedayê Teala re şukir dikin, buhaya xwe duduya didin. Di nîvî de temaşevanên hêja dema meriv wê avê vedixwe di wê demê de yanî hêja av neqediyaye. Me dest bi avê kiriye lê belê hêja av neqediyaye. Di nêvî de fikirkirin û fêmkirin ku ev nîmetên bi qîmet û xarîqayê hunerê mucîzeyên qudreta Ehedê Samed in û xelatên rehmeta wî ne fikir e. Di nêvî de ku em bifikirin û fêm bikin ku ev nîmetên bi qîmet û ev xarîqayên hunerê, ev xarîqayên senetê, mucîzeyên qudreta Ehedê Samed in ku Xwedayê Teala Ehedê Samed e yek e, kesî ku bişibehe wî teşbîhê Xweda nînin û Xwedayê Teala ne muhtacî tu tiştî ye û her tişt muhtacî Xwedayê Teala ye. Temaşevanên hêja dema Hêja em wê avê vedixwin av neqediyaye, di zihna me de, di fêma me de ev mane derbas bibin em bifikirin û fêm bikin ku ev xarîqayê hunera wî xwedayî ye. û xelatên rehmeta wî ne, Xwedayê Teala ji rehmeta xwe ev nîmet xelatî me kiriye, ev jî fikir e temaşevanên hêja. Bi rastî em zikir û şukrê zêde îhmal nakin. Elhamdulillah em ji bona Xwedayê Teala ev qewet daye me, ev zanîn daye me, ev bîrbirin daye me, em şukir dikin ji Rabbê xwe re. Em di destpêkê de dibên Bismillah û di dawiyê de dibên Elhamdulillah. Lê belê temaşevanên hêja Seyda dibê buhaya van nîmeta nedidone sisê ne. Me Bismillah got, me Elhamdulillah jî got. Lê belê fikir gelo em difikirin? Xwedayê Teala ev eqlê ku daye me beradayî daye me. Çend cara wexta ku em avekê vedixwin em difikirin ku ev av nîmeta Xweda ye. Xwedayê Teala ev av xelatî me kiriye ji rehmeta xwe. Ev av bi awayekî wisa hatiye çêkirin ku xarîqayê hunerê ye, xarîqayê senetê ye. Çend cara em fikirîne li ser vê avê di dema vexwartina avê de. Çend cara em fikirîne li ser fêkiyekî di dema xwarina wî fêkiyî de. Li ser sêvekê, li ser porteqalekê, li ser mûzekê an li ser xwarineke din. 1100 mixabin ku em ji vê maneyê xafil in, em vê buhayê nadin Rebbê xwe. Adeta em di xefletê de ne, adeta em bi awayekî ji Rebbê xwe direvin. Haşa heger di teşbîhê de xeta çênebe, adeta wek em dixwazin Rebbê xwe bixapînin. Em buhayê nadin, lê belê em destê xwe dirêjî wê nîmetê dikin û wê nîmetê dixwin, ew nîmeta Xweda. Wextê me hindik ma temaşevanên hêja em ê kurt bibirin înşallah. Heger tu lingê zilamekî miskîn ku xelateke bi qîmet a padşahekî bîne maçke û xweyê xelatê nas neke çiqas ehmeqî ye, wisa jî pesindan û hezkirina mun'imên zahirî û jibîrkirina mun'imê heqîqî ji wê hezar derencî zêdetir ehmeqî ye temaşevanên hêja. Padşahek ji te re xelatekê bişîne û ew kole û xulamê ku wê xelatê ji te re tîne, tu rabe dest û piyê wî koleyî wî xulamî maç ke, lê belê tu wî padşahî bi bîra xwe neyne, tu teşekurî wî padîşahî neke, tu kêfxweşiya xwe ji bona xelata wî padşahî ji wî padşahî re neşîne, ji wî padşahî re pêşkêş neke, çiqas ji eqil dûr e temaşevanên hêja. Çiqas meriv bê eqil hereket dike di halekî wisa de. Her wiha heger meriv hezkirina xwe nede Xweda, heger meriv teşekura xwe nede Xweda, heger meriv şukrê xwe nede Xweda, heger meriv ev buhayên ku Xwedayê Teala ji me xwestine ku zikr e, şukr e û fikr e, heger meriv van buhaya nede Xwedayê Teala temaşevanên hêja, meriv dişibehe wî zilamî ku dest û piyê xulam maç dike Û yê ku ew xelat jê re şandiye ji bîr dike. Dişibehe wî kesî, temaşevanên hêja. Ey nefs, ey nefsa min, heger tu bixwaze, ey nefsa min, heger tu bixwaze wiha nebe ehmeq, bi navê Allah bide, bi navê Allah bistîne, bi navê Allah dest pê ke, bi navê Allah bike. Ey nefsa min, ey nefsa te, ey nefsa me hemiyan. Heger tu bixwaze wiha nebe ehmeq, bi navê Allah bide, bi navê Allah bistîne, bi navê Allah dest pê ke, bi navê Allah bike wesselam dibêje û bi vî awayî peyva yekem diqede temaşevanên hêja. Heta bernameyeke din Heta bernameyeke din temaşevanên hêja em hêvîdar in ku bi dehan cara, bi sedan cara her çiqas me destê xwe dirêjî nîmetê Xwedayê Teala kir me av vexwar, me xwarin xwar, me fêkiyek avête devê xwe, em ê bifikirin ku ev ji rehmeta Xweda xelateke ji bona me, em ê bifikirin ku ev senet û hunereke Xwedayê Teala ye, em ê buha fikrê jî bidin digel zikr û şukrê û bi vî awayî em ê Rebbê xwe razî bikin înşeallah. Bimînin di xêr û xweşiyê de, em hêviyê dikin ku em hêvîdar in ku hûn ê dua ji me re jî bikin bi xatirê we. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.